Niha jî Nûjîn ji Almanya ji bajarê Wesseling bi riya Skypeê li gel min e. Nûjîn merheba, dem baş. Tê bîra te Nûjîn carekê me dema ku tu di dunyayê de ewqas gelekî meşhûr bûyî me tu kirî mîvan û bi rastî kêfa me gelekî hat û me xwest rojên pir pir xweş li pêşiya te vebin û ez dibînim roj bi roj rojên xweş tên pêşiya te. Tu bi xêr hatî Nûjîn û ev pirtûk çawa fikra vê pirtûkê çêbû, çawa Christina Lamb fikirî ku pirtûkekê li ser te binivîsînê? Bi Xwedê ê ku tu pê difikirim ku wê ku wê ez jî dîm ser televîzyonê dîm û got yala ez bikim vê kitabê ez em em çend caran bi hev re civîn û me ev didî û Me gelek mijar vekirin û va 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 fikre hat no kê ew ya pirtûkekê çêke û min jî got min jî got va va tiştekî xweş e ji min ez pê pê kêfxweş im yanî ji min re gelekî girîng e ku Cîhan dengê min bibîse û niha jî em tê xebitine. Rastî dem gelekî zû derbas dibe ez nizanim ez şeş meh ne li vir im û cîhana min piratî guherandine. Fêrî almanî bûye Nûjîn? Yanî hêdî hêdî fêrî almanî dibî wie geht's dir, was machst du, wie heißt du on tişt miştê wisa tu fêr bûye yanî. Bisschen mehr als das. Okay, bisschen mehr als das. Yani ji vê bîtir fêr bûye. Jiyana roja rojên te çawa derbas dibe Nûjîn? Yani tu bi kêfî li Almanya kêfî bi dilê te ye jiyana li Almanya? Malê bi Xwedê ez Ez pir difikirim pir pir tişta me guherandin û ez pir kêfxweş im ez berê her tiştî ez darim dibistanê va jî kêfê min pê tê û ez fêrî fêrî elmanî dibim va jî va jî ev jî tiştekî xweş e. Wekî din ê min ê min kêfê min xweş e ji bo ku pir tişt pêş min hene. Pir proje. Weke çi mesele Nûjîn yanî çi li pêşiya te heye? Xwendina te xwendina xwe bi xêr biqedînî û unîver biçî unîversîtê biçî cameyê zanîngehê çi li pêşiya te heye? Tu dixwazî çi ji xwe re hilbijêrî? Wekî bo wekî te digot wek dir bixwîne ez ez hêviya xwendinê xwe û va proje jî ez sifteh bi serî bikim ê kitabê. Ê min ez carek ez pê henekan dikim ji ber ku zimanekî ku ez min nizanibû du sal berê ez niha pê pirtûkekê yazî dikim û ez tiştekî pê pê tiştekî henekan dikim ku tiştekî werga çêbûye. Û bav û diyê te hîn li li bakur in Nûjîn bîriya wan dikî bavê te diya te hîn nehatine cem te tu bi tenê li cem birayê xwe yî. Xwişka te li wir e. Erê belê werga wergayê ji ji bo vî tiştê ez dibim tişte tiştek li halî xwe nema jiyanê min re tev tev dî bavê min ne li vir in û ez Ti rehetî yanî Nûjîn ti rehetî û te xwest carekê televîzyoneke îngilîzî bi te re hevpeyvîn çêkir te digot ez dixwazim Konîk Melîka Alman Melîka Îngiltere Îngilîz bibînim hîn jî hîn jî tu difikirî di wê hêviyê de yî ku tê Melîkê bibînî? Belê Belê ji ber ji ber ku ez dixwazim ew bi çi zanibim ew bi çi difikirê. Ji ber ku her her insan her insan pê dinêrê ew jiyana wê çawa ye û ez ez dixwazim ew yek Ew ya çi difikirê? Hêj dixwazim zanibim. Ji ber ku ji ber ku ez mînakekê bidim dayikê bavkê xwe re ew dikir mesela min em gî vê em gî wana re bên yan Nûjîn pirseke din pirsa dawî Nûjîn ez naxwazim te pir biwestînim jî. Meselen kesên di rewşa te de bi taybetî keç çi ji wan re dibêjî? Yanî di warê tenduristî û saxlemiyê de mebesta min. Tu kêm endam bî yan tu tu nik tu ne ne wek ne wek kesekî ne normal bî. Ne manê xwe ku tu nikanî tiştan bikî yan tu xewnê te tune bin. Va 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 peyama min e keçikan re. Gelekî gelekî hêviya me jî Nûjîn bi rastî em bi te gelekî serbilind in û û bêguman Dilê me dixwaze ku hemû hêviyên di dilên te de jî, di dilê te de jî pêk werin û û bibî nimûneyek ji hemû kesên ku di warê tenduristiyê de weke te ne. Zor zor spas Nûjîn. Her serkeftî bî û jiyana te jî her demê xweş be. Ez ji te spas dikim Dilbixwin. Ez gelekî kêfxweş im ku ez careke din bi te re derketim. Gelekî spas. Zor zor spas Nûjîn Mistefa li gel min bû em her du jî hemşerî hevin yanî bajarê hevin ew jî Kobanê ye ez jî Kobanê me bi rastî gelekî kêfxweş dibim ku însan ew qas ew qas tevî rewşeke tenduristiya xerab jî hebe serkeftî be û bi hêvî be ku wê di jiyana xwe de weke yên din her demê serkeftî be. Hêvî dikim hemû kes Nûjînê ji xwe re weke nimûne bi.